Bi armanca tunekirina diyardeya madeyên hişbirê li herêmên Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê Encûmena Malbatê Şehîdan li Minbicê semînerek li dar xistin. Bi dirûşmeya Bi hev re li dijî madeyên hişbirê Encûmena Malbatên Şehîdan semînereke li dar xistin. Semîner li Navenda Çand û Hunerê ya Minbicê û bi amadebûna Dayik û zarokên şehîdan hate lidarxistin. Di semînerê de Doktor Îsa El Hemadî gotar li ser xetereya hişbirê li ser ciwan û civakê pêşkêş kir û got, Zirarên madeyên hişbir bi berfirehî di nava civakê de belav bûye û bandor li civak û tendirustiya civakê dike. Her wiha diyar kir ku ew ê biriya van semîneran ciwanên xwe ji vê diyardeya xetranek biparêzin. ثانيا دكتور ترجع تقول. قدمت محاضرة أنا لعوائل الشهداء عن. Îro min semînerek li ser diyardeya madeyên hişberê, xeteriyên wê li ser civakê û tenduristiya ciwanan ji malbatên şehîdan re pêşkêş kir. Di van demên dawî de diyardeya madeyên hişberê li gel ciwanan pir belav bûye. Ev yek bandorek neyînî li ser civakê dike. Em wek bijîşk ji me tê xwestin ku em civak û ciwanan hişyar bikin derbarê vê diyardeya xeternak de.